ایرو مجارا me kovareke. Kovareke bi Kurdî ye. Çima ji ber ku wekî hemû kovarên bi Kurdî yên çapkirî di nav zehmetiyan de ne. Di heman demê de ji ber ku hejmara xwe ya nû derxistiye îro mijara me ew e. Em xala kîjan kovarê dikin? Em xala kovara bar helbestê dikin. Bar helbest anha hejmara xwe ya nihan derxist. Lê di nav zehmetî de ne. Tê zanîn di dema ku teknolojî pêşketiye de hemû weşanên çapkirî, çi rojname çi kovar di nav zehmetê de ne. Gelek hatin girtin yên mayî jî kêm têne firotin, kêm têne xwendin, kêm têne belavkirin. Yek ji wan jî bar helbest e. Hemû kovarên dinyayê li ser berga xwe dinivîsînin peryoda wê. Wê çend mehan de derkevin, yan mehane, yan heftane, yan jî kengê. Lê di bar helbestê de ev nayê nivîsandin. Çima? Wekî me got ji ber vê zehmetiyê ye. Em mînakek wisa bidin. Di sala 2022 de bar helbestê hejmara xwe ya şeşan derxistiye. Di sala 2023 de qet derneketiye. 24 de karîne du hejmaran derxin, hejmara heftan û heştan. Di vê avrêla 2025 de hejmara nehan derxistine û silav li xwendevanê xwe kiriye. Kovar her hejmarê nivîskarek ya nivîskareke dike bergê kovarê. Di vê hejmarê de cîhdaye helbestvan Dilawer Qeredaxî. Di heman demê de pêra hevpeyvînekî jî kiriye. Qeredaxî dibêje her helbestek bedew bi xwe bihev hat neke. Digel hevpeyvînê hin helbestên wî jî weşandine. Kovarê di vê hejmarê de gelek helbestên ji dinyayê jî wergerandine û ew jî belavkirine. Me got erê kovarên çapkirî gelekî zehmete li ser lingan bimînin ji ber ku bi mesrefin. Loma jî pêdivî pê heye ku em hemû xwedî li yên çapkirî hem bar helbest hem jî kovarên din. Bar helbest di bin edîtoriya miradê miradan de derkeve û em dixwazin, em hêvî dikin her derkeve û bikaribe her derkeve. Loma îro sê deqeyên me ji bo bar helbestê ye. Em bigirin, em bixwînin û bikaribin belav bikin.